Yekem fîstevala dahênanên xwînkarên Peymangeha Dabinşî li bajêrê Duhokê hate encamdan û tê de xwînkaran berhemên xwe nîşadan ku bi şêweyekî pêşkeftî amîr û alavên karkirinê durist kirîne. Projectê çêkirî yê derçûnê ye ser Traffic Control System e. Ev projecte me diviya em zanîn kanê trafîk ça çêdibîtin û bara pitir me yê çêkirî yanî ça bo te bêjim yanî ser sîstemê me yê bi xwe yê Duhokê bîtin. Me yê hey heger ji du madan pitir bîtin three phase me yê hey. Bi rêka vî cihazî em çîn du mada jik cuda bikin yê her du madê şil bin. Bi rêka germkirina mada. Madek bi ser dikevî tête serî kondeserî êk jî jûr da tête xwarê dibêjinê outlet. Ew madê tête kondeserî ev ê dibîte xaz em çîn bi rêka kondeserî dubare zivrîne vebûşirî da bizanîn ka çi made ye. Pitirî ew dahênanên hatine kirin û di vê fîstevalê de nîşadayên girêdayî jiyana evro ne. Mamostayên serperişt jî dibêjin ev sala ev cûre dahênane dê bine proje û radestî hikûmetê hêne kirin ta ku piştevaniya van gencên xwedan şiyan bihête kirin. Ev sala ew e ku ev dahênanên ku bêjin yên nawaze yan jî bêjin dahênaneka destê qutabiyek an xwîndkarekî Kurd belê bikene bikene propozelek û bidêne layenên peywendîdar û şiyan dabîtin ku sponseriya wan bihêtine kirin û bibîtine wekî me pêştir gote berhemekî xwemalî bi xwe. Te fikrît gelek gelek baş in yanî wek qutabiyê mehedê qutabiyê peymangehê û ev fikrê ciyawaz înayne di vî bajêrê ciwan da rastî tiştekî gelekî baş e û pêngaveka geleka can e bo berdewambûnê û pêşkeftinê. Ev fîstevala ya ekîb û lê Duhokê ku dahênanên bi vî awayî tê de hatine nîşadan, pêkdiha ji 80 projeyên cûrewcûr û pitiriya wan jî petrol û kompîuter bûn. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.